Silav temaşevanên hêja, em li bajarê Amedê ne. Dîsa hunermendek hêja li gel me ye. Ew bi xwe bi eslê xwe ji Tetwanê, ji Bîtlîsê ye. Lê belê di 13 saliya xwe de bi malbatî koç dikin bajarê Mêrsînê. Li wê derê em bêjin ku jiyana xwe berdewam dike. Heman demî de bi karê hunerê re mijûl dibe. Di destpêkê de em dikarin bêjin ku bi lêdana tembûrê dest pê dike. Dû re îca keman lê dide û bi dengê xwe jî hin stran û kilama dibêje. Birêz Rewşan Çelîk bi me re ye. Di destpêkê de xêratina wê dikim. Xêratî Nav xêrê de. Em tu bi xêratî bernama me em jî xêratina te ji bo Amedê ez dibêjim. Hunerê te em zanin, em dengê te nas dikin. Lê niha rewşekê wisa de em derbas dibin ku hem ew nexweşiya pandemî hebû. Karê hunerê niha çawa dimeşe? Bi taybet jî li Rojavayê Tirkiye wek hunermendekê Kurd. Belê. Gelek spas dikim. Belê bandora pandemiyê mixabin çiqa diçe bêtir êdî xwe dide hîskirin. Ev du sal e hema bêje te dî em di malê xwe de man û em nikaribûn jiyana xwe bidomînin. Hemû konsert û çalakiyên derva sekinî bû. Ê niha jî ew rewşa pandemiyê hêdî hêdî sivik dibe. Civat hêdî hêdî derdikevin derva û tev li konsera dibin, civatê dibin. Lê ji aliyekî de jî mesela krîza aboriyê biçek heye li vê derê û ev jî pirsgirêkek. Helbet mesela aboriyê gava dest pê dike tiştê ewil bandor lê dike huner e. Ê konserê me jî di vî warî de hinek helbet di warê neyînî bandor lê dibe. Belê. Baş e, em di klîbê te de bi taybet em dibînin ku tu bêtir tiştên yan jî ew taxên wisa hinek folklorîk tu bi kar tîne. Yanî taybetmendiyek wê heye ji ber çi tu taxên wisa tercîh dikî yan ji bo klîb bikişînî? Esas klîbê min, çîrokê klîbê min gelek gelek cuda ne. Her yek ji hev cudatir e. Albûma min a ewil gava min deranî bi navê Axlê Wesê. Ew qeydiyên ji malê hatibû çêkirin û bi rastî jî her yek klîbê wî me bi derfetên xwe me çêkir. Bi heval û hogir piştgirî me çêkir. Ji loma jî çi ji destê me hat, derfetê me çi bû me ew kir. Yanî bi zanebûn û em bêjin dîzaynek bi rastî jî em li ser. Bi xuyakirî nebû. Ev bi xuyakirî nîbû. Lê bes ev albûma min a dawî gava min deranî ew jî piçek li rastî pandemiyê hat mixabin. Lê min sê heb klîp kişand ji bo vana. Her yek ji wan bi derhênerên gelek hêja re hate kişandin. Em li ser fikirî me nivîsî, me got rihê wê stranê çawa xweş gelo klîpê de çawa baştir derkeve holê. Ji loma jî me bêtir me guh da çîroka stranê ku çîrok ji me re çi dibêje divê dîmen û klîp jî li gor wî xweş be. Temaşevan Nêje wek mêvanê me jî anî ziman bi stranê Axlê Weso bi viya bêtir tu bi deng dibî lê dû re jî hin berhemên din jî niha di piyaseyê de ye. Niha li ber destê te tiştekî nû heye gelo? Wek albûmek yan kasetek yan jî klîbek? Belê, ji vir ez mizgîniyek bidim. Albûmek min ê nû wê derkeve sala 2012 yanî sala bê hêvîdar im. Wê albûmek beste em dibêjin jê re ji stranê min wê pêk bê. Belkî çend stranê folklorîk jî ez ê lê zêde bikim. Lê pêşiya wî sînglek wê derkeve. Mehek piştî em ê piştî mehek dinê wê derkeve. Ew jî gelek stranek xweş û rîtmîk e. Projeyên min ên nû hene. Îja ji bo klîbên nû jî ez niha amadekariyên xwe dikim. Hêvîdar im van surprîzên hanê jî guhdarên min jî bixin kelecanê. Bi riya we jî ez jî dixwazim mizgîniyek bidim guhdaran. Baş e zor spas. Wext zêde namîne ji ber wê yekê jî niha ez bawer im li Amedê jî konsertek te ew ê hebe bîstek din em ê jî temaşe kin. Em ê ji bo bînerê xwe jî em ê nîşan bidin. Wekî di tu difikirî mesela Herêma Kurdistanê jî konsertekî bidî? Belê li vê derê li Amedê, li Rihayê û li bajarên Kurda li vê derê ez gelek konsera didim. Lê dilê min heye ku ez werim Başûr jî li wê derê bi gelê me re gelek guhdarê min heye li Hewlêr, Silêmanî, Zaxo, Dihok gelek silavê xwe ji wan re yek bi yek dişînim û min dil heye ez gelek dixwazim werim wê derê jî konserta bidim. Mesele em bêjin ew ka divê dawetek vexwendinek hebe ku derfet çêbe ku em jî bi rehetî bikaribin werim wê derê. Hêvîdar im dengê te Hêvîdar im. Çû gelek organîzatora. Gelek spas dikim. Pisikê me jî hat. Pisik jî hat. Ser çava hat. Belê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Em serkeftin dibêjin ji bo te, ji bo xebata te ya hunerî. Gelek spas.